Gelê Kurd dostên gelê me li her derekê bi rêz û silavên hunermendan, bi hestên hunermendan we hemû silav dikin. Dem dema azadiyê, di pêngava dem dema azadiyê de û em dagirkeriyê bişkînin ku şoreşa me tevgera azadiyê li her derekê ravgihandî, dostên gelê me li her derekê beşdar dibin, em jî wek hunermendên Kurd bi hestên xwe, bi xebata xwe, bi tekoşîna xwe em beşdarî vê pêngavê dibin. Em dibêjin ku dem dema azadiyê bi taybetî jî dem dema azadiya rêber apû ye. Ji ber ku rêber apû rêberê Kurda tenê nîne, rêberê mirovahiyê, rêberê gelan li rojhilata navîn. Yê ku xwediyê çareserî peyda dike. Çareseriya azadiyê, çareseriya biratiyê, aşitiyê wek heviyê. Bi taybetî rêber apû ji bo hunermendan hêzekî mezin, di aliyê felsefî de, di aliyê bîrdozî de, di aliyê rastiya hunerê de ku mîna derfetekî mezin ji bo hunermenda vekir. Bi gotinekî wî gelekî her kes tê digîjê em dixwazin vê bibînin ziman ku dibêje hunermend wijdanê civak ye. Wijdanê ku dema civak dikeve xeteriyê, dema civak dikeve alûziya, her kesî bêtir hunermend hîs dike. Em jî îro dibînin di vê pêngava ku dem dema azadiyê de ku çawa dostên gelê me mîna federasyona sendîqeyên li welatê Ingilistanê beşdar bûne û roja dehê cotmehê wek roja azadiya rêber apû ragihandine, em jî dibêjin ku ev ragihandina vê pêngavê giringê tenê ji çanda partiyan ya hizban yan fraksyonan ne, giringê bibe çanda civakê civak tevayî beşdarî vê pêngavê bibe. Em di wê baweriyê de ne, em dibêjin ku îro şerê li rojhilata navîn wek şerê cîhanê sêyemîn tê nav kirin, pêwîst e ku em vê derfetê, vê firsetê ji destê xwe nerevînin. Gelê me li her derekê hem yekîtiya xwe xort bike, hem jî destkeftiyên me ku îro saziyên me ji gerîlayan, ji li Rojava ji YPG û YPJ û Qesedê bigir, heyanî peşmergeyên me, heyanî gerîlayên me, heyanî hêzên me yên ku li her derekê hene, vê destkeftina girîngê Kurd biparêzin û bikaribin dagirkeriyê bişkînin, yekîtiya xwe jî tida xort bikin. Em di wê baweriyê de ne ku gelê me li her derekê her kes bi qasî derfetên xwe wê beşdarî vê pêngavê bibe. Bi rêz û hurmetên hunermendan em wa silav dikin û em wisa ahengekî ji bo piştgiriyê ji bo vê pêngavê em pêşkêşî we dikin. Spas dikim.